Reqema ku şîrê emelîne. Gelek dibêje te wala manê şîrê min hema nîne. Kunkê kunko serkê memkî yo teng e. Kun borî tengin şîrê tîre. Rast bêjî tu bi givê şîr edbanin. Bes şîr çawa tête xwarê lêvê biçûkî memkî bikevin. Ekser hormonek az çite mejiyê deyikê mejî hormonê berdana şîrî çêdiketin. Berdana şîrî ekser boriyê şîrî firhet bin û kunik ved bin û şîr derdikevitin. Roja ewilî deyikê vê wê neke ku hema ekser reqemeka şîrî an hema tijî devî bû. Nexêr. Şîr pîçek e. Bes ez bar dikim heke her saetekî heta du saeta an her du saeta sê saeta dan ber sîngê xwe heta roja paştir tijî devî dibitin. Bes kêm wê halet nebin meselen şîrê deykê deyk gelek ji mirinê verestiye an deykê a geş xwînîne an biçîkê daxil kiriye an biçîkê neyê timam e an biçîkê nesax e neşêt sîngî bigirîtin. Ema heker deyk dirist biçîkî dan ber sîngê xwe biçîk bêyî hemdî wî xerîzî heke dibêjin tiştekî digeriyê bigirîtin. Çêdibit biçîkê dirêjkirî li wêrê be sehkê lêvê xwe zivirînî serê xwe zivirînîtin. An destê te bikeve destê te biçîkê dê zivirê de bigirîtin. Ev yanî xerîze bêyî wî ev xwe dê li serkê memkî gerît û dê girîtin. Tiştê gelek xelet nav komelga me de xelkê me de ew e ku jinekî hî bûyîn destê xwe dikene di ber memkî re. Ji ber ku dibêjin ne ku bêhna biçîkî teng bitin. Biçîkî çi bêhna wî teng nabitin. Biçîk bes memkî bigirî dirist erzinka memkî biçîkî memkî vebitin. Normal dê girîtin bêhna wî teng be. Hindî sînahiyekê bû difnê hebîtin çi îşkal nînin. Ji ber dibêjim me te hizreka xelet e bes ez bawer dikim heke jin dest pê biketin nexwest me saetê ewilî. Şî dan ber sîngê xwe biçîk dê sîngî girîtin û ço îşkal nabin. Tiştê heker biçîkî sîng negirt dê xwe lê girîtin piştî saeta êdî. Her saet saet heta şeş saeta. Heke biçîkî şeş saeta sîng negirt ew yê nesax e. An heke arêşek dî hebitin dê bet nîşa dijdarî det. Piştî şeş saeta negirt dê bet nîşa nijdarî det. Ema wekî dî biçîkê normal deyka normal dê sîngî girît û normal dê çêbitin. Zor can. Diktor em ê ser em bêjîn vê gavê Sîngî heker dihîne wê çendê ka boçî ew hizre li dev deykê çêdibît ku şîrê xwe nedete zarokî bes babetê hatiye ser sîngî. Gelek jinik belko yên heyn û têne dev cenabê hewe jî cenabê de çêtir zanîtin yanî dê bêjtin zarokê min yanî devê wî nagihîtê ku sîngê min bigirît em bêjîn kurt û kirmanc yanî çi pêve nîne yanî çi serkê memkî pêve nîne ku zarok bişêtin devê xwe pavêjtê yanî bigirîtin heta şîr bêtê ew çi biketin. Yan ev tişte heye asıl Ew arêşe berî jinek berî biçîk bibî divê du sê heyva heker sîng serek pêve nebin hulî bin an jî gelet biçîk bin an hinde cara çineş nav de ev e tiştekî teşewuh e yanî tu memkî de ne normal e ew bi xwe ya dirist vê ser bişkuşk derkevine ku bi kurdî dibêjin serek diyar bin baş bes heke hulî bin an ew dibin vê heyvê berî wîladê du sê heyva nîşa dixtora jinik de. Wextê biçîk dibît jî nîşa dixtorê biçîka bidet an dixtora jinik bidet rêkê teyên ku serek diyar bitin. Evana wê heqê hey bêjîtin po serek diyar bes vê ewilî dixtor bibînît bilfe'le. Çenkî hindeka me yê dîtên serkê wan dirist in û dibêjî serek ne dibaş in an biçîk in. Serkê mezin bit serkê biçîk bit biçîk bigirît têra wî heye. Bes kêm halet nebin serek ji nav de çi bi ji nav de an jî yê hilî bitin ev bi zehmet in lazim e berî hingê hizir tê de bête kirin. Zor can. Diktor, çi we kiriye ku ew hizir li dev deykê çê bît ku şîrê xwe nedet? Yanî cenabê te gotî gelekê te hîndê hîndê bîştin ez şîrê xwe nademê yan ez tiştekî yî demê yan min nevê bi demê da niza hol min hête ew heta dîmayê. Çi we kiriye çi bûye eger ku deyk hizirke şîrê xwe ez nademe vî zarokî? Teqlîde çav lê kirine Yan jî deyk hizir ketin ku dê heke şîrê xwe da zarokî dê cismê wê kirêr bît û Bele bele ev tişte hemiyê tên ev xwe her tiştî çê bitin ne egerek tinê gelek egerê tên bes egera ku serekî ew e jinkî nevêt biçîkî pê ve bihête girêdan wext hesêb diket heke biçîk dana ber sîngê xwe 20 deqa û nîv saetê bo wê nexweş e. Bes axir deyk e yanî vê pê ve bête girêdan. Ev e tiştekî normal vê deyk we biketin heke te deykê biçîkê xwe bivêt vê şîrê xwe bide tê. Û rehm pitir çêdibîtin û gele faydê dî wekî me ihtimala dê behs kin jî. Şîrê deykê yê hazir e hemî dema germ kirin pê nevêt, yê paqij e, yê ewê diye biçîkî çi dibêjinê menaê bo biçîkî çêdiketin, têro biçîkî heye. Her tiştê baş yê şîrê deykê de hesasiyet bo biçîkî kêmtir e. Gele tiştê teyên mifayê şîrê deykê de çi cara şîrê emeliyê xwe Çi şîr, çi şerîke, kîj dewlet çêke don kî şîrê deykê çênabin. Şîrê deykê jî, şîrê emelî jî gele îşkalê dixwînin. Berî hemiya îltîhabat, zikçûn û menae kêmtir e. Şîrê deykê, şîrê emelî pê qelew dibin, ne baş e. Êk ji wan sebeba jinka dibit biçîkê wî ew nexêr ne baş e. Çi başî di qelewiyê de nîne. Gelek hizir dikin ev filan newê qodîkê bideyê ev wî qelew bîtin. Ew xwe gelek dibêjin gelek biçîk şîrê deykê gelek qelew dibin. Hindek biçîk qelew nabin bes normal in. Ya dirist ew e tu wezin key biçîkî. Wezin nê wî hindî normal zêde bibîtin heyvan el dev dixtorî yan çend heyveka madem normal bit çi mişkile nîne bo şîrê şîrê emelî de tê. Bes te gotî êk ji sebeba ku xelek şîrê emelî de dibêjin biçîkî qelewtir e ciwantir e. Ev rûkê êkî ew telefona min kir gotî dibêjim şîrê emelî ez demê de yê qelewtir bitin. Bi îtîbar cantir lê têtin. Sebebê diyayê jink nûke nexwasima vî zamanî yanî şerme ku ber bûye xelkî berê hingê deyk û xîşkên me hemî dema biçîkî şîrê xwe doyê li zalam li wêrê bûn an de çite ku cêkî di şîrê xwe de gelekî normal bû. Nûke tu xurfekê bi tinê ve yo bi tinê ve jî dibînî ne min nevê sîngê xwe bidin ne ku êk bîn dire an ev e êk sebeba ye. Hindek jî dibînî ne emanê sîngên min dê pîj bin şor bin Dê çirmisin yanî kirêt dibin eve jî kirêt. Gelek sebebê te hên bes bar bitir hizirê dixeletin. Eve tişte hemî ne cihê xwe dane. Heta sîng jî yanî ewîdiyet hatîne kirin, ebhathê hatîne kirin sîng biçîk nabitin wekî an çirmisît wekî me hizir diketin gelek xelik hizir dikin. Şî An ev şerma ew ê dîjen zûn li cihê xwe daye. Ez bi xwe du heyva li nemsa bûm. Min dît jinik li ser cadekê yanî li ser dereçkekê rin ji ber derê îmarekê şîrê xwe de biçikî. Yanî kes jî pê navara xelet jî ez bawer nakim wî haletî sehkete wê jinkê ewa şîrê xwe bidete zarokê xwe li her cihekî bî. Bêj me te hezara sala dayik û xîşkên me hemî dema şîr de biçikî kesê ew hezir çi cûr nedikirin. Zor can e. Diktor çawa gelek cara dibîjin zarok naxwed. Egerekê ez bo cenabê te bêjim. Bên li mirovî hatin deyke meselen nat matbexê ve yan çend cara şîrê xwe dayê û germe heta dîmayê em bêjîn çend vê deyk ya paqij û em bêjîn bijîn bîtin dema şîrî dete zarokî. Heman dem de belku zarok jî bixwed wextê deyka paqij bît ya bîn ser şiştî bît yan sîngê xwe şişt bîtin heman dem de belku Saxlemiya zarokî jî pitiriya parastî bîtin. Bawer bike bêhnê ez bêjim bêhna deykê xwe çi bihên ji deykê bihêtin zora normal e elmî te ewil bihêne bihên ketin biçîk ew bêhna normal li def wî û gelek mirovê te sala serê xwe naşûn ihtimala bes biçîkê ton virvirkê ton tendene şîrê deykê tine dixwin evê çi eleqet be ji bilî haşa pîsatiyê bêhna pîsatiyê kişo însan tehemilê nakin ew çi ne ew jî Halete kêm ki tiştê husa nîne ebed bêhnê çi şûle bê nîne. Belê. Diktor çend em bêjîn erge ser milên hewe wekû diktor û nojdarên taybetmend ku bi wa dayik û xwîşka diyar kin yanî şîrdan hîç tiştekê zarar nîne belkû şîrdan rehmeke lêk nêzîkbûneka te û zarokê te ye şîrdan ewe parastina zarokê te ye li nexweşiya û heta dîmayê çend evet mîn te ser milên hewe ku hîn wekû xelkekê tewîye bikin xelkekê hişyar kin yanî em bêjîn çi Namîlke bi navê diktorî balave bin yan hewl den ku di ragihandinê de rolek hebît, tiştek hebît ku hişyariya civakî bête kirin bo yekê ku deyk li zarokê xwe dûr nekevî, şîrî bide tê wekî deykeka dilpêvebûyî bîtin û zarokê pêvegirêdayî bît ne tiştekê kêm e wekî ku ew hizir ketine sindemê bila bi min ve neyête girêdan. Çend ev e ergê hewe ye yan ergê kê ye? Ev e erkê û hekû dibêjin li ser milê me hemiya ye. Hemî nexwest me dixtorê dibiçîka. Û her dixtorek jê ne bes dixtor, tîmarkar, sister, nojdar ew li nexweşxaneyê şûl dikin. Bes bihara pitir li ser ragihandinê ji û li ser merakizê sihî wextê keçek berî wextê şû diketin vê van tişta hemû ya li gel baxivin. Wextê bi hemle dikeve dev dixtora jinik. Ev tiştên ku cenabê te bêjî tu diçe wekî welatên ji derve nimûne Cenabê te navê Nemsa îna yanî ev tişte tête kirin gel hawlatiyê xwe gel keçê jinê. Jinik. Keçek li medresa çê behs bû tê kirin. Ev tiştekê şerm jî belku bê Ev tişte behs bû tê kirin heş 15 saliyê wê ve daxilî yanî dewrat ben an heku çine xestê heku şît ken heku hemlet kes xîlal hemlî evan tişte hemiya bû behs dikin. Ez min behsê hindek nuqta kir ku mani'in ku şîrê xwe bidenê gelek şona çêdibit wê gavê nehatine ser hizra min an wext nebû. Êk şona dibêjî jinik dibêjit ez a şûl dikem. Şûl muşkileka rasteqîne ye beramber şîrê. Vê gavê taybet ya boya tiştekê ser. Ev ê ya ya dî jî meselen jinik dibêjite te Ez neşêm hemî dema biçûkî li gel xwe bim. Diçime sîkê an diçime erdekî. Ev e ev e ne sebebê heqîqî ne bes ev e hêcet in yanî wekî me gotî ev e mişkil. Bes ev hêcete jî wekirî ku zarok lê dîr kevî. Belê ya ya ji hemiya girîngtir ew e şîrê emeliyê heyî. Pa hezareha sal xelkî şîrê xwe do biçûkê dixwe. Çunkî şîrê emelî nebû. Biçûkê nesax be, biçûkê rast e gelek şona yê nîvero yê ewî dî yê mişewa yê ewî dî mirin. Ji ber neşiyan vê mişkile şîrê emelî nebû. Bes nefs wextî de biçîka hemiya normal min çi arêşe nebûn. Zor çi. Doktor em dê va peywendiyê wergirîn vegerîne ve. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah ger kerem key. Kak Abdullah nema me peywendî heye? Belê. Doktor me behsê wê çendî kir ku dêk boçî li şîrdanê direvîtin. Bes dema di şîrdanê de yanî dêk dê çawa zanîtin ku ev zarok e yê pêdivî bi şîrî ye yanî vêtin rojê 24 demjimêre de çawa bi xwe dabeş ket terxan ketin ku ev zarok e birsî nemînîtin çunku zarok e belku wekî cenabê te gotî her cara hûl tibla xwe ke he ewî wekî gotî heza hindê xerîzê al defey bes kengî dê zanî ku ev e fi'len wextê wî ye yê birsî ye. Ew zivirîna devê biçîkî an lêgerîn ew normal e heta şeş heyva ew çêdibit li tiştî bizivirî. Tiştekî germ bit yê nerm bit dî lê zivirît. Ew ne mana wê birsî ye. Biçîk çêdibit ve ke dê danî te bersîngî deyî berxedê tê namê jî. Mana ne mana wê birsî ye. Bes tu dê çawa zanî biçîk şîrê deyîkê têr heye an ne sê tişt in. Ya êkê heker şîrê Wê dana biçûk dana be rexê çepê rexê rastê şîr ji ber çû her du rexa ew şîr tîra heye. Ya duyê heke biçûk du saeta pitir nevest ew şîr tîra heye. Ya sêyê ji hemiya girîngtir heke çi wextê şik tê de bi dê beda dixtorê biçîka dê wezin ket. Berî heftiyekê hinde bû û nûke hindeke ev zêdebûne ya normal e. Heftiyê de 200 gram zêde kiribin normal e. Ev e rêkê serekî ne. Ya ya dî jî heker dema biçîkî sîngê deykê girt ya tijî bû û biçîkî vala wela ker sîngê tu siz bûn mana biçîkî şiyana hindê hey ku sîngî vala ket. Ev jî mana û şîr carek dî memkê tu pir bûn ev mana têra heye û çend biçîk bixwe du qat dê zêde bitin. Zor çi. Yanî biçîk wextê 15 roj an heyvek çêdibit reqemeka şîriştîngî bihê têrewî hebitin bes ew piştî du sê heyva reqemek têrewî naketin bes çêdibîtin biçîk çend mezin bit çend mihtacî şîrî bit hind têrewî çêdibîtin. Belê doktor em dê va peywendiyê wergirîn û dê vegerîne be. Kak Abdullah dubare digel me êvar baş. Kak Abdullah êvar baş. Elo êvar baş, çawa yê başî? Serê min kerem ke Kak Abdullah. Belê, destxweşî te bara min te dikim û bi xêrbetin namê xwe ne te dikim. Memnûnê te me. Belê. Min du pisyar pê hene. Heker piçek dengê Kak Abdullahî bilind ken gelî hevala. Belê kerem ke Kak Abdullah. Belê dengê min kir. Belê kerem ke. Kerem ke. Belê. Eger bînî zarokekî şîrî dixwînin, eger bînî meselen dayik îhmal kir, hî di kesek ku dikeve pêlîtin û meselen ji te bazar ji te her cihekî xwe eve nabî te zerar bû yan bûn zarokî. Eve pirsiyara min a yekê. Pirsiyara duê aya ji bilî şîr vexwarinê çi xwarin ya baş e ku dayik xwe çêm dene zarokê xwe ku bo bi tira ewa wî ku biçin saxlamê wê parêzin. Ji bilî şîrî çi xwarin ya baş e? Û ya ewdî jî te gotî heke şîrê xwe yanî îhmala zarokî biketin. Îhmala zarokî meselen bo nimûne dihê dihê li pîviya êk û dîkê ev û ca û di wekî xwe tamelê dihê ketin rastê dihê ketin. Belê yanî dê wê gavê çi kar tê kirinê li zarokî ketin. Belê. Zor zor can e. Kak Ehmed êvar baş. Merheba. Êvar baş ser serê min. Ser çavê min. Xêrhatina mîzvanê te dikim û destxweşiyê li programê te dikim. Memnûnê te me kak Ehmed kerem ke. Min pirsyarek heye ji doktorê te heke derfet hebe. Kerem ke. Min divê ez bijime doktor yanî heke zarok nûbereke çêbû. Çi lê hat? Doktor. Belê. Belê. Zarok nûbereke çêbû yanî qeysa mangekê du manga. Belê heyvek du heyve belê. Ha yanî her du her du heyvê diberî. Yanî îlacek heye ew zarok bîye tune an na? Îlacek bo çi tiştî kak Ehmed? Yanî ew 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 zarok yanî du du heyv bin emrê wî çê nebûbê hîşte. Hêşta çê nebûye yanî çi lê nehatiye stîn? Yanî du heyve û hêşta heykelê wî neyê durist e? Yanî ev du heyva diye tune an nabiye tune? Eger îlacek heye ji vî tiştî re an na? Xwedê nizame ez tê nagihim. Doktor tu tê digihî? Nizanim bi çê nebûye berî wextî bûye çi? Nizanim kak Ehmed heke tu bi şey pitir wazih key. Tu zanî birayê min. Ê. Doktor vî tiştî ji min baştir wê zanim. Yanî ev îlacek heye dijînê mani'el hemil ma ne? Belê. Mani'el hemil belê ev e du heyva zarok bêştê çê wê yanî merema wî ku ser ew şehriya jinkê bê. Belê belê. Te zarok bo du heyv yanî îlaceke vî tiştî heye yan na? Ku biçîtin zarok nemînît. Belê spas bo te ez bar nakim ev e doktor te vegirêdaye ev babete. Belê ev e kak Ehmed doktorî vegirêdayî nîne ku em bêjîn çûna zarokî û an yan mana wî. Çimkî bêjtin heke du heyve zarok çêbî ji zikê dayikê de piştîngî dê helek hebît ku biçît. Wî divêt biçît. Ji ber çûn divêt. Belê em dê dilmanî wergirîn. Dilman kiçike belê. Dilman kerem ke. Min te cara xelek bîn nava de. Kerem ke. Ser çavê min dilman. Dilman kerem ke. Bira ew navçe min pişareka ji dixtorî hey. Ser çavên min kerem ke. Dayika min sike ya lê çê bi şîra xwe bi biçîkê xwe. Sukerî. Belê. Belê. Sukerî ya lê çê dibî şîrî bide te yan ne? E. Memnûnê te me Dilman. Emrê biçîkî şeş heyve. Şeş heyve. Belê. Zor zor spas bo te. Me peywendiyek heye? Belê. Doktor Kak Abdullah dibêjtin gelek cara deyk zarokê xwe îhmal dikitin, piştguh vetavêtin, şîrî nade tê û şîr divêt û şîrê hey jî têl te hêviya cîranî û heta dîmayê. Dê çi li wî zarokî çêbîtin? Eve dibêjinê bi îngilîz child abuse, eve te'darî ye. Yani ev îhmal e, eve te'darî ye. Eve lazim e. Mafê wî zarokî ye, eve serpêçiye ser mafê wî. Eve te'darî ye û êşê nefsî ew mana deyk ne ya dirist e, ne ya normal e û biçîk jî normal çênabitin. Êşê nefsî dê bû çêbin. Biçîk dê zeîf bitin, biçîk dê dilê wî rabitin, biçîk dê hemî dema zikê wî îşit, biçîk dê weswas bû çêbit, qeleq bû çêbit. Hemî êşê nefsî dê wî bû biçîk. Piştî yanî xwe mezinbûnê jî ev ê em bêjîn ser uslûbekê rahatî belku ne ew bîtin yê xwe. Ev dê normal bawerî bi xwe nabitin, mirtah nabitin. Ev êşek nefs yanî êşê nefsî dê bû wî çibin mana dayik jî ne dirist e. Çunkî ev e heku dibêjin tiştekî xwezayî ye ji Xwedê ku însan heş têşikê xwe biket, heş biçîkê xwe biket û çavê xwe bide tê û ka çi pêdiviye bû biket. Berî hemiya şîr e. Biçîkî tu tiştê dayik bû biçîkî diket berî hemiya şîr e. Ma biçîk çi tiştê dî pêdivî nîne. Zor can e. Heman dem de behsê wî çend ket biştin çi tişt e cihê şîrî digirît. Xwarinek heye cihê şîrî digirît. Me berî vê gavê cenabê te amaje pê kir ku şîr tişteke kes neşêt wekî wî çêketin. Bes xwarinek heye ku cihê şîrî bigirî dikarin bijîn piştî şeş heyva belê belê bo zarokî bo zarokî piştî şeş heyva mirov şêtin em bijîn deyket şêt tiştekê dî bide te zarokê xwe çimku em bijîn da her du gelêk rabin şeş heyve dê wextê Tavê bêjin behsê şîrê deykê heta şeş heyva têra biçîkî heye. Belê. Piştî şeş heyva têra biçîkî nîne. Dê çê dî Ber hindê didan tên. Didan bo xwarinê tên. Belê. Dê deyk dest pê biket xwarinê de tê. Xwarinê jî dê dest pê ket pîç pîç e û hêdî hêdî ew êkem xwarin bû çêket dê cara êkê rohn çêket. Ji ber ku biçîk nizanî cît û daîrît pêk ve. Hêdî hêdî vêt ewilî rohn bidin. Roja paş kepçikek dûya carekê dûya. Roja paştir tîrtir du sê kepçeyek du sê cara. Roja dîv da hosa heta heftiyekê xwarinê fêr bîtin. Ya dî heker şîr hema di binî re nade tê ew tişêtin şîrê. Qudîka jî wek xwarin dete biçîkî bi gilasî bes ne bi bitlî. Çêdibîn me ew sohbet nekir bes. Belê. Ferqê ew çendê heye. Nexwastime rojê rojê êkê ji piştî bûna biçîkî heke bitil da biçîkî xilas êdî sîngî nagirîtin. Çimkî mêştin û hestkirina devê biçîkî û du îrana şîrî bo bitlî ferqe şiyê deykê. Ji ber hindê êkem tecrube zora giring e bo zarokî. Heko bitil kire devî de an mesazekî jî kire devî de êdî nizanî sîngî mêjîtin. Belê diktor cenabê te behsê şîrî wekî xwarin bide tê yan jî wekî bitlî bide tê. Ferqiyek heye heker bi gilasî bide tê yan jî bitlî bide tê. Heke bitlî dayê êdî sîngî deykê nagirîtin. Bes bo cesteyê zarokî, bo cesteyê zarokî. Dayik dê berdewam bit şîrê xwe dide tê. Bes dê xwarinê di ber re de tê. Û ji ber ku şîrê wê kêmtir e ji ber hîngê vê û do fêr bite xwarinê vê xwarinê berî bide te şî. Zor can. Doktor Dilman behsê wê çendî kir biştin dayika min sukeriya lê û zarok şeşey be. Mere min li vêrê. Erê nexweşiyek wetketin çi nexweşiye wetket ku dayik şîrê xwe nedete zarokê xwe? Çi nexweşî bû deykê çêna min şîrê xwe bide, çi bû biçîkî jî çêna min şîrê xwe bide. Bileks vê deyko sukkerî hebitin vê xwe saeta ewilî dan ber sîngê xwe biçîkî ji ber ku tirsa hey şekira biçîkî bihête xwarê. Heku deyk sukkerî hebit şekira biçîkî tête xwar. Vê heku biçîkî dibît êkser piştî saetekê ben fehsa sukkeriyê bû biçîkî çêkene. Heke şekira wî hat bîte xwar an hinde nîşanên dîl biçîkî hebin vê daxil ken û sêlanê bidenê. Heger biçîkî çi arêşe nebin dê don bersîngî û her saet saet dê şekira biçîkî qiyas kin. Do ne sehkenê ka tête xwarê an ne. Şeş saet e. Heke neha hate xwarê ew normal e. Ew çi arêşe nabin. Heke hate xwarê dê daxil kin. Bo deykê baştirîn çareserî ew e şîrê xwe bide te biçîkî. Bo siheta deykê baştir e. Heke sukerî hebit bihore bi tişt qelewiyê çêdibin. Heke şîrê xwe bide te dê faydeyê wê ket zeîf bibe jî. Zor can. Bû saxlemiya deykê ew tiştê dî jî me hemî gotîn baştir e. Zor can. Diktor di şîrdanê de belku gelek deyk her hizir dikin şîrdan hema şîrdan e û êk e. Bes tu wêrê de bû min çêbû wextê cenabê te behsê tu bila kirî û de te ber sîngê xwe hizir ket ku difna zarokê û dîna bûytin. Şîrdanê cûrên xwe hene yan wekî jinik hizir dikin hema hemî şîrdan e ber sîngê xwe bigire û bideyê. Enî rawestana zarokî Dirêjkirina wî yan jinik çawa rûyî te xwarê? Belê me hilgirtina zarokî du tiştê tên. Hilgirtina Belê. û girtina memkî ye. Belê. Hilgirtina biçî biçîkî zora giring e dayik dirist biçîkê pil girîte. Belê. Hilgirtina dirist ew e dayik pola xwe bide te kursîkî. Belê. An dîwar jî balîfkekê Merem pişta ho sabît. Heke kursî nebit dîwar balîfkek dûr piştê bin. Pişta xwe bete piştê. Berev paş bibet. Biçîkî bilind kete ber sîngê xwe. Êk parçe nexwest me heyvêt ewilî deyekê şêt biçîkê biçîke şêt destekî serê wî li ser enîşkê bitin. Wesa serê wî li ser enîşkê bin ne li ser nîveko destî bitin. Serê wî bigihîte ser enîşkê pêt wî Bigihneş destî borîtin bi destê dî her du desta biçîkî pil girîtin ne bi destekî bi tenê bi her du desta biçîk êk parçe bidin. Ne lingê wî bi xwe biçit serê wî bihejiyet ve serê wî yê mirtih bit li ser enîşka deykê wesa bilind biket ku erzinka biçîkî bi memkî ve bidin. Biçîk hemî yê rast bitin, sîng bi sîngî ve bitin. Vê feraq mabeyna sîngê deykê û biçîkî nebitin û hemî leşê biçîkî yê ragirtî bitin. Nexwastime ser nehejiyêt wekî heko dibêjin keşket memkî serkê memkî vê pê ve nîsiyêtin. Erzinka memkî bi memkî erzinka biçîkî bi memkî ve bi nîsiyêt do demê yê nizîk bit lêva serî an difin Rasta serkî bin, wê gavê heku devê xwe vediket êkser dij ser devî de. Heku girt dê deyk jî pîçek lê şidînîtin ku difna wî bi memkî ve bit bes sînahiyeka hey têra biçîkî heye pê ve nefesê bikêşitin. Naçê bi destê xwe wek wek meqesê an destê xwe hemiyê bikete di ber memkî re an devê biçîkî û memkî re. Li vêrê hilgirtina diresti faydê wê çi ye? Deyk Ya mirteh tire pişta wê neêşîtin. Ya duyê biçîk dê serê wî yê mirtehe, leşê he yê mirtehe bes devê wî dê şûl ketin. Devê wî hekû serek çite devî da. Roj bi rojê dê serek. Bin sist bin xûr reşik jî hemî diçite devî de. Heku serik çû devî de pêtî dê li memkî şidyen ew cihê kîskê di şîr tê de ew dê hinekî vaştin dê horî kor bin pitik û şîr biçite devî. Heker dirist nedanî ber sîngê xwe bes serkî dê givê şid biçîk. Pêtiyê wî dê li serkî şidyen bes dê her mêjî tu givê şid û şîr jî neçite devî û serik jî dê birîndar bin dê şeq şeq bin. Heku êşa dê kineşê dan ber sîngê xwe. Rojek dû dê sîng werem bin. Heku sîng werem tin biçîk neşêt bigirît. Êk êkê dikêşîtin heta şîr jî hişik dibit, biçîk jî berdewam dê kete girî, dê bînin şîrê emirî bidenê. Tê geheştî? Êk êkê şitin. Hêvî dikem hemî deyk tê geheşt bin, şilovekirineka geleka can bû. Diktor em dê va peywendî wergîn. Kak Kemal êvar baş. Selam aleykum. Ser serê min kak Kemal. Çawanî Seyda? Memnûnî te me, kerem ke. Hemda mêvanê te bikin. Memnûnî te me kak Kemal, kerem ke bira. Bira û cenab wextê gotî lazim e berî wextê wextê hê jinik xwedê heya nedayê biçe dev dixtowa dixtora vî tiştî bêjnê bêjnê tê hûn kî ew dê şîrê xwe diyê baştir e bo biçîkî. Belê. Lazim e ew telîmatekê bidine va jinka. Belê. Belê. Belê her ev hebû kak Kemal. Belê. Memnûnî te me. Lew xêr bî. Zor zor supas bo te. Diktor kak Kemal behsê wê çendê diketin. Yanî merem pê hewe namîlke li dev xwe çêkirîne bo wê yekê ku dê bi vî şêwê ku cenabê te gotî bi vî rengê wisa can û rêk û pêk hîn dê wisa danê. Çimku belku em bijîn salê rojek bî cenabê te bête bêrê wisa xelkeke bi giştî te bînîtin û biştê ho erê rast e pevendek tiştê Yên zanistî gotin, yanî hewe namîlkek, tiştek heye ku bidene xelkî, dê hosa şîrê xwe deyê, dê şeş heyva deyê, faydê wî ev e, ev e rêkê di şîrdanê ne. Min gotî ev e Rolê ragihandinê ye. Erkê ragihandinê û erkê merkezê. Belkî salekê carekê tu bê Merkezê sihî. Belê. Li wê rê heku êkem car jinek hemle bikevit an ji nî şî ket, ew van tişta bû hemiya bû rohin ken. Vêca ev e namîlke yê teyn. Bes ne li wî astî tu bêjî gelek li ser li xestexaneyê teyn nexasime xestexana zarokbûnê. Çê bitin li merkez sihî ya jî rastî ev e karê min li wêrê ne neçûme wê ve bes ez bar dikem yê teyn li hemî ewî diya. Bes çi ye pîçek vê bêde aktîfkirin hindî merkezê sihî ne ew jî Tabiî ragihandinê ne, tabiî parastinê, xwe parastinê û parastinê ne. Ev wacibê wan e yê serekî berî biçîk bibît ew têbigihîne. Bê tindek rên ma hebin belê. Em dê vê peywendî ji wergîn diktor. Kak Ebdurehman êvar baş. Kak Ebdurehman heger fermû. Êvar baş çawanî baş î? Serçavên min zor spas fer kerem ke. Pîçekê dengê xwe birenge, Xwedê dengê te nayê. Ya Xwedê, hosa baş e kak Ebdurehman. Hêşta. Ya Xwedê, kerem ke kak Ebdurehman. Dengê televîzyona xwe piçekê kêm ke. Ser dixtorî hebû min kiçka zahê emrê dê heyve. Belê, Xwedê bû te pêlî. Beyta wextê şîrî betê. Belê. Piştî şîrî dilê xwe raket û elinciya tîn ser xwe. Belê. Belê, her ev hebû? Belê here we bû gelek memnûn spas. Memnûnê te me zor zor spas. Me peywendiyeka dî heye? Kî gel me bû? İman kerem ke. İman êvar baş. Alo. Kerem ke İman. Êvar baş çanî bira baş. Memnûnê te me se serê min kerem ke. Kerem ke îman. Bi zehmet em ê şên beşdar bin. Tu pişikdarî ser ser û ser çava kerem ke. Seyda zarokek me. Belê. Bes îman heker. Ev hefteyê derketî Qurhan. Îman heker tu bişêy dengê televizyona xwe kêm key û pisyara xwe dubare ke be. Seyda zarokê me xelkê Xuranê lê derketî û navçevidî hemî yek sor bîn û pirsgir hîn lê hatîn û ev gel vê Xuranê jî navçevidiyê tu wermî qismî am. Belê. Bes ev hebû îman? Belê. Memnûnê te me. Kak Tehsîn kerem ke. Kak Tehsîn. Êvar baş. Memnûnê te me. Belê. Kerem ke kak Tehsîn. Keremdar bî êvar baş bira ezîz. Memnûnê te me êvar baştir. Xêrên xêrhana mîvanê te dikin. Zor zor spas. Rastî min wî pirsyarek heye ji mîvanê te yî ezîz. Serçava ezîzî kerem ke. Keremdar bî. Rastî hevala min xwe du sê care zar rû diba. Belê. Zar rû diba pênc mehî şeş mehî zaro namîne zaro diçe. Belê. Yanî piştî bûnê pênc mehî şeş mehî zarok çî din? Na bi rastî nabe yanî ez dikê wê de yanî mesel ba şeş meha el ba çar meha yan ev sê cara şêt be û pênc şeş mehî zik de namîne zarok çi. Belê. Belê. Her eve bû kak Tehsîn? Belê. Belê her eve bû bêjim? Bi rastî her eva bû. Em çûne dev doktorî heta me ji pênc şêr be bi rastî. Xwîna me jî çûme dev doktorî bû xwîna wê gema xwîn çêkir xwîna me bi rastî ya wê xwe O zaîde ya min AB zaîde. Belê. Îja nizanim sebeb çi ye. Belê. Memnûnî te me mîne hîviya diktorî bila bersivê bi ser de din heker bi diktorî ve girêdayî bî. Diktor kak Ebderehman behsê wê çend ket biştin me zarokek Xwedê daye me jiyê wî du heyve. Çend şîrî dixotin, dilê wî radibîtin û ê linciyê tîn derxwe. Ez bawerê me ev halet e, belku gelek ji dayik û xwîşka vê gavê vê ev pisyare dilê wa de bîtin rastî. Tiştekî normal e pîçek biçîk raketin. Belê. Bes po hinde cara jî êş e. Hedî borand. Heke gelek rakir. Yan her cara te hema raket. Her car raket. An gelek û şîrê safî raket ew êş e. Bes Çê dibit jî zêde dixwit. Çê dibitin dergehê me'deyê firhe bitin. Ev e dixturî biçî ku dê zanîtin. Pêdiviye bene dixturî. Zêdekirina biçîkî çan e? Heker zêdekirina wê normal bit, ew bihribtir, ew zêde dixwit. Heker zêde neke, çê dibît dergehê me'deyê firhe bit, çê dibît ew dergehê ji me'dê derdikeve çit jûr de yê teng bit. Çareserî bo heye. Ev e. Baribtir dilrabûna zêde baribtir zêde xwarine. Nexwest me li gel şîrê emelî. Çunkî şîrê qudî ku deyk detê biçîk hindî bitnî me her dê xwed. Yê deykê ne biçîk dê mê jî çi wextê têr bû ew dê mêştinê betal ket. Rast e. Doktor belê îman behsê wê çendî diketin bêjîtin me zarokekî heyî bêjîtin nav çavê wî sor bûn û yê dixuriyên yanî wekî xuriyanekî û pirskayê ber bûye vê gavê leşê wî jî vegirtiye û yê werm tê yanî çi çareserî bo heye? Ev e bihribtir hesasî ye. Belê. Li vê rê çareseriyê wê derman in. Dermana vexwe çunkî milhem ma leş hemî milhem ne. Çi dewrê xwe nîne bes dermanê hesasiyê du sê new in. Newekî dî de tê heke heta siba du siba çi nebû. Newekî dî vêje ev tişta dixtorî Vêtin bête dev nojdarî. Biçikê hosa hesasiyê hey vêt tiştê wekî yê çend heyvî bû. Mala behsê heyviyê nekir hema gotî haletî wî Biçikê hosa çê dibit hesasî ji xêr tişt hebit. Çê dibitin leqa mêriyekê an pêşiyekê çê dibitin hêke spîlka hêkê çê dibitin masî hesasiyê çê diket biharat. Ev e vê tisehkênê ka sebeb çi ye? Zor can e hêvî dikem zîtirîn dem bîn te dev nojdarekê taybetmend ev e îman gehişt kak Tehsîn behsê wê çend ke diktor bêjîtin çend xwedê zarokekê dite me pênc heyvî yan şeş heyvî zikê deykê de namînîtin. Di zikê deykê de Belê belê zikê deykê de bêjîtin nahête ser dinyayê pênc heyvî şeş heyvî xwedê nadetine bêjîtin. Dimirin û wîlada dikin an jî hema Xwedê hema gotî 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 namînîtin yanî namînît ekîd ji ber çûn e neman. Ji ji ber çûn piştî sê Em ê her du haleta behs keyn doktor. Ji ber çûna yê hey rehmê bi dergihê rehmê yê fir heye. Belê. Evê îlaca wê ew e dixtorê jinik zanin ev mişkîle şên bû ew ê dî bikin wekî girê didin. Belê. Yê hey rehmê wê yê mişeweh e. Yê hey du rex e. Yê hey wekî du şîna xurfekê du xurfe ye. Yê hey yê biçîk e. Yê hey yê mişeweh e. Evê jî ew dî eşîa milewendê diyar ketin. Ya hey girêyek li rehmî hey. Ew girê nahêlîtin ku biçîkî cihê xwe hebitin. Ya hey jî êşek ewî dî meselen li biçîkî hebitin. Zîtir wîlada de hey îltîhabat çê dikin. Fe gelek sebeb yê tên ku biçîk bimirit zikî de an jî ji ber çîktin. Doktor, em bîne ser wê çendê çawa deyk dê şîrê xwe zêde ket yan çawa şîrê deykê va şeş heyvên ku me gotî yan vî wextê ku me gotî dê şîrê deykê hebîtin û bê kêşe. Şeş hey piştî şeşî vî yan Yan her li destpêkê gelekê tên her li destpêkê dibînîtin min şîr nîne. Baştirîn rêk. Dê rebî şîrî de te zarokê xwe yanî yê qodîkê. Rêka şîr pê zêde be mêştina memkî ye. Çend biçîk memkî bi mê jî du qat şîr çêdibîtin. Tu bi xwe jî zanî çi wextê şîr kêm kir nemêşt du sê heftiya heyvekê dê hişk bit jinik. Rast. Tiştekî normal e. Hormonat şûl dikin. Biçîk lêvê biçîkî memkî bikevin du hormon derdikevin mejiyê deykê. Hormonê êkê bi şîrî berd det. Hormonê duyê şîrî çê diket. Bes bi mêştinê zêde dibitin. Taban wekî xwarin jî Belê xwarinê rolê xwe heye. Nan nebû, xwarin nebû, feqîrî bû, ewêdî bû, heke cêmik van çê dibît barek giran bû li ser deykê yan heke deykê biçîkek heba şîrê xwe da wê bi hemle êk zikî jî da tesîr li ser siheta wê dikir. Ev tişte hemî nînin nûke. Xwarin ya mişe ye, hindî bi xût ya mişe ye. Fe çi tesîr li ser deykê naketin û xwarin ya mişe ye çi tesîr li ser deykê naket. Bes heker jinik ya biçîkek hebitin heta şeş hey û bi hemle keft ew ê di zikî de heke bû şeş heyv vê di şîrê xwe qet'e ket şiyê derve ji ber ku di tesîr ew ê di zikî de ket. Ema çi xwarin zêde dikin hemî xwarin ew ê bi mifa wekî goşt û protînat hêk û şîr û nîsk û nûk û fasolî û lûbîk û ev tiştê hûsa gelek baş in. Bes berî hemiya û yê ji hemiya girengtir û nexwesime bo hestiyê deykê û yê biçîkî spiyotî ne. Spiyotî jî şîr e û mast e û penîr in. Şîr û mast û penîr vê çar cara bixwe di rojê. He û çend hessa çend e ba eku dibêjin bahara wê çend e 250 cc an jî parçeka penîrî çar cara bixwe. Vê ca şêt du şîr penîrek du penîrek mastek du mast penîr şîrek hûsa lê guherin muhîm çar bin. Ba ku şîr zêde bit ev e. Belê ev e bû ku bo dêkê. Doktor em dihîne ser nexweşiyên ku li vî werzî peyda dibin çimku ev e werzê havînê em ê ser. Bibore bes min ji bîr kir bes av av zora muhîm e şîr zêde bi nex ji ber hindê remezana pîşek arêşe hebû jinka şîrê xwe bide tê û heyvêt ewilî. Av zora giring e nexwest me yê projeya digirin û havînê jî vê avê zor vexwin. Belê ev e em bijîn egerekê serekî. Ew şîr zêde dibin. Belê zêde bûnê. Doktor Emir Şîrî beyne nexweşiya. Di vî werzî de ku em zanîn havîn e û belku pila germê jî taybet hindek roje de pileka geleka berz çêdibîtin. Çi nexweşî di vî werzî de tûşî zaroka dibin? Ku yên here zêde têne derkena wê yê zor berbelav zikçûn. Belê. Havînê heyva pênc bîdeta heyva pênc û wê ve dest pê dikin zikçûn. Ji ber ku Biçîk pitir derdikevin, biçîk fêqî û xezrawat pitir mişet bid bê şîştin, bê paqijî zikçûn çêdibin. Nexwesime biçîkêt ji du saliyê kêmtir ev ê her tiştê bî dikene devê xwe de. Ew ê dî zikçûn ji ber çi çêdibin vayrûsatin û bektîriyana tufeyliyatin. Dê zikçûn ev vayrûse û bektîriye ti rêka tiştekê dî de ne wekî tişta tu bi çav dibînî. Tu nabînî. Tiştekî helgirt xwar an kire devê xwe de. Gel ewî tiştî çi ewê tu dike devê xwe de an bi devê xwe venî. Nexwesime masaskê biçîkî. Ew gele tişta li gel xwe radiketin. Te vê nevê tu xwe çi bike çend ber rastin her dê kevit û dê erdo kevit û ew xwe dê kete devê xwe de kesî ageh jî ne. Fêqî bê şîştin dê Bi vayrûse û bekterî û tufeyliyatê li gel xwe înîtin. Paqijiya desta, dest şîştin bû biçîkê ji master zora giring e destê xwe bişûn. Nexwesime ku ji dest avê derdikevin an heta heke destê xwe bişû jî çêdibî dergehê merafiqê êkî nesax vayrûsek bekteriyek destê xwe kiriye. Destke. Berî bişûtin yê pîskirî destê xwe biketê dê çi tê. Biçîkê gele destê xwe bikete devê xwe de Zikçûn pitir bû çêdibin. Biçîkê zeîf menaeya wî ya kêm e zikçûn pitir çêdibin. Biçîkê şîrê emelî bi xwe ew pitir zikçûn çêdibin. Doktor me peywendiyê heye em dê wergirîn bila vedî muhît peywendî bin. Mane digel me birader. Mizgîn êvar baş. Mizgîn heger kerem key. Serçavên min. Serçava Mizgîn kerem ke biçek dengê xwe bilind ke. Xêrat me mêvanê te dike. Memnûnê te me Mizgîn. Min pirsyareke hey. Serçavê min fermo. Min zarokekî heye emrê 5 sal e. Belê. Ebed xwarinê naxwat. Hema dihête ser xwarinê dibêjî min bes e ez ê têr bûm. Xwarinê naxwat bes avê gelek vedixwat. Belê. Min diviya bizanim ka. Doktor te pisyarek lê heye? Nexêr ya diyar e. Şirîniya dide tê. Belê supas bo te mizgîn Şirîniya hejê nake ne bes hema xwarinê naxwat. Tedarî dê pariyekî demê naxwat. Avê gelek vedixwat. Em dê paşî bersiv bidin. Avê gelek vedixwat û xwarinê naxwat her hejê neket. Em dê Zeynebê wergirin bila dîmayîk peywendî bît. Zeyneb êvar baş. Belê zor zor spas lêborîn ji te dixwazîn Zeyneb dîmayîk peywendî bûy. Doktor Mizgînî te hay jî hebû Mizgînê behsê wê çend kir biştin 5 salî ye xwarinê naxwt û şirînî jî naxwt gelek cara bijîn nojdar dibêjtin ev zaroke we diyare yê fêlî rêka dikanê bûy çi çips e şirînahî ye an heta dîmayê ev tişte ne ber hindê xwarinê xwt bes evî ew jî li def nîne. Nivêje gelekî tên Bes evî heş avêt ket yani. Piskêtê şirîn dê de tê şîrî dê şekerê kete nav de dê beqsema de tê dê kêka de tê hesêb kete ve ne şirîn e. Belê. Ew êk. Ya duyê biçîk Heker nexwit xwarinê te aniyê nisaxe biçîk an jî tiştekê dî dixwitin pê têr bid ya dî jî hinde biçîk yê kuna xanî ve na derkevtin bes yê li ber etoriyê hereke nîne wextê hereke nebit birsî nabîtin wextê xwe nehelavêt û yariya neket û nederkevit ber hetavê û dernekevit kuna xanî ve 4-5 metrêt çargûşe çi taqet naşît heta birsî bîtin ya dirist biçîk xwe pilavêt. Serê xwe bixotin vê tu nebêjî rîna xwe. Bes dê wî parêzî ji kêrê û kehrebê û agirî û şîşey û bilindahiyê wekî serê xwe xwe naşî tu bêjî rîna vê xwe pila vêtin. Vê derkevitin, vê li gel biçin derve, vê derbixin biçîkî, vê hetav lê bidet, vê tiyariya biket, vê heval hebin. Heta bi westiyê birsî bitin. Bes bara bitir nexwarina biçîka ji ber şirîniya ye. Û şirîniya jî tu dizanî çi mal nînin û ket selajê de hemî cûrê şirîniya hebidin. Ev e dewrekî gelekî pîs yê xirabê heye. Zor can. Diktor cenabê te behsê zikçûnê kir. Kengî zikçûn dibîte metirsî çimku ev e werzê havînê ye. Belê. Heger biçîkî zikçûna wî dilrabûn jî li gel hebet ew arêş e. Ji ber hindê dê zû hişk bîtin. Vê zû bigihîne nexweşxanê. Heger zikçûnê biçîk yê gêj bit û yê temirî bit, mena ev e cefafa bû çêbûy, hubûta bû çêbûy vê zû bigihîne xestê. Heke zikçûnê xwîn li gel bit, vê zû bigihîne xestê. Heger tayeka şedîd li gel bit, vê dibibene dixtorî. Heger biçîkî pîçek zikê wî biçit an kitoma te dilê wî rawî ser xwe bit, bihêt û biçit tiştî hêdî hêdî bixwit, rojekê dû ez bêjim çi nîne. Bes heker biçîkî ji sê roja jî borî zikçûn bi vê dibete dixtorî. Zor can. Doktor dayê me berev dîmahêkê ve çû. Heker cenabê te peyvek tiştekê dîmahêkê hebî tu şê kerem key. Amojgariyek hebîtin belê. Amojgariya min bû xwîşk û deykê me. Şîr ewê sîngê wan hey têra biçîkî heye. Heku şik tê de be dê çine deve xtorî biçîka. Dê ew bihiştî ka şîrê wê têra hey an ne. Ya duyê baştirîn rêgir bû nexweşiya û bû hemî nexweşiya nexwest mezikçûna şîrê deykê ye. Ya sêyê şîrê deykê rehm e û aramî ye bû ya nefsî û ya cesedî û bû deykê û zarokê herduka û terbiyeta dirist ew e. Zor zor spas bo te diktor bo va peyva. Serbilind în ku em evrûke gel te rûnişt nexarê û peyvê te peyvên gelekîn girek bûn. Hêviya min ew e dêk û xwîşka şiya bîtin hindek mifayî ji va peyva wergirbin û bijên bi zûtirîn dem qesta dev cenabê te bikin bo yekê çawa dê rehm û eqil û me'rîfet û heta dîmayê ev tişte hemî dê peyda bin. Belê bînerên hêja û xweştî bi vê çendê min gihiştine dîmayîka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şiya bin piçek xizmeta hewayên berêz bikin. Tam û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.